Dibe wan qurbane. Jêratê jêratê mot botay mecala şarkıtanê wan qurbanê lê olmasê tesîn gewrê gerdon gozê gerdon gozê. Wan qer bişewite berû geşta ez geriya memikî û me li navbera gewir qizil bêşta Yüzbaşî ki malê xeşewitiya Hêzinê memikî û me pêder yo pêşta Ewan qurbanê lê olmasê Tesîn gewrê gerdon gozê gerdon gozê. Dirêj biye li ber cêma Bê sawun di desta biye lêma Damiş neda Dima sema Paşe ome dima va bikeloma Ewan qurbanê lê olmasê Tesîn gewrê gerdon gozê gerdon gozê. Êvar baş temaşevanên delal, êvar baş hezkirin çand û kultura gelê Kurd, êvar baş Kurdên Anatoliyê. Silav û rêz ji bo we giştikan re. Bi xêr hatin ser weşana Çarpel Medyayê û deng û rengê Anatoliyê bernama me. Ez destpêkê de dixwazim lêborûna xwe bixwazim di pirseka me teknîkê derket li ser girêdayîna me ya hevala me ew zelal kir. Em ê niha bernama xwe berdewam bikinî. Ez carek din lêborûna xwe bi navê Çarpêl Medya û bernama me Deng û Rengê Anatoliyê dixwazim. Bawer dikim tu pirs çê nabin. Şîn êş e. Şîn şewat e di nav Kurdan de. Kurd êşên xwe, şewatên xwe bi kalamên şînê û bi girî tînin ziman. Ew kultur di kûrbûna tarîxê de heye hatiye nivîsandin û heta îro jî berdewam bî hatiye îro. Mijara kalamên şînê cûr bi cûr hene. Li ser kesên mirî, li ser nexweşa, pirs û derdên malbatê an jî cimatê, pirsên cimatê, pirsên gel têne gotin. Di gotinên stranên şîne de şare rolek mezin dilîzin. Gotin an jî şorên kilama li hev tînin hunerek e, ew her kesek nikane. Tiştekî taybet e, özel e. Jinên şare an jî mêr di nav cimata me de gelek bi qîmet in, didin olî jur. Em ê di programa xwe de li ser vê mijarê, li ser şîn û şare di nav Kurdên Anatoliyê de ser vê meselê sohbetekê bikinî. Du mêvanê min hene, Kek Xizir Axbîna ji Tirkiyeyê, Sembolê, Kek Şakir Ölmez jî li Danimarka li ba me bin. Ez niha bi Kek Xizir ve dest pê bikim. Kek Xizir, tu bi xêr hatî, ez dixwazim di destpêkê de kerema xwe tu xwe ji mêvanê me re bidî nasandin. Xizir Axbîna kî ye? Kerem ke. Merheba ji we re temaşevanê hêjan, bername we bi xêr be, hûn gî bi xêr hatin programa me. Ez Xizir Axbîna ji Kurde Qonye, Qonye me, ji Qonye Qulu, ji Qirpindar, ji gundî Qirpingarê me, min 35 sala mamostiyê, mamosteyê edebiyatê Tirkiyê kir. Ez niha teqewit bûm, Sembolê dijîm. Ez dixwazim xizmeta kulturê zimanê Kurda kim. Serkeftina we dixwazim. Spas kekê tu bi xêr hatî carek din. Em kek Xizir ez dixwazim ji te destpêkê de pirsekê bikim. Tu bikarî ji me re di nav Kurdên Anatoliyê de jin an jî mêr kesên heta niha wek şare hatinî qebûl kirin, hatinî naskirin, navê wana bêmcirî, şare kî ne? Wana bikanî ji me re bêjî? Belê. Şare yên cîgera xwe şewitîne, yên perşikeştîne, yên merê xwe, yên birayê xwe, yên keçik û lawikê xwe li ber karen danî axê ne. Şare yê êş kişandine, yê şare dikin şare, derd û kul in. Di kîjan malê de derd û kul hene xerê ji wê malê şarek dertê. Di ciwarê me de derd û kul qayet pir in. Bo wê jî şare me jî şare me jî pir in. Em di vê programê de heta dawiyê şara bemcirnî şare me teva nabin. Em jî ji we re şarek zirava xwe ketinî bulûre, şarek şora xwe ketinî kaset û CD'ya, şarek şora xwe gotina xwe hero dertin hemberî me ji we re wana wana bêjinî. Em min ji her gundkî yek ser re navê şara nivisa necwe re wana bixwînim. Ji kutuga xana meçe digo mala bavê min birano li danî merqa şewitî yerli mano li qirpingare êma heme û eşmawi jîncove eşa kede Ji Damlacixê Gawra Kulo, ji Qendîlê Fatma Fatmana Mistikê, ji Xelika Gula Hecî Zewa Çûçê, ji Gundî Bildiq Têra Mame, ji Hesarê ji Încovê Eşka Edûlê. Ji vana hurdiya re parantezkê gî ayrî vedikin. Ke navî van 20 îstisnasız vedibîn. Vana sadece bi deng bi Kulama xwe ne, bi tesîrê kulama, bi dengê xwe, bi rindiyê xwe nan dabûne ana Anatoliyê. Bi tek kelîmekê re vana her yek îlahek bû, efsaneyek bû. Ji Celebê Sîs, ji Cûtka Sultana Tevfîq, Gula Xelîl, ji Germikê Zexa Hewe, ji xelka Doldirme Fata Kase şaretî Fate ji yê giştika cudatir e. Fat hîn pir êş kişandine. Sifte mere Fate miriyê. Fat li ser gumanê ser gumanê biyê gotiyek dergûşa min bû keçik ez ê herim merkî xwe bikim. Bû lawik ez ê li ser rûnim. Rûniştiye wexti zemanê xwedê dergûşa xwe bîye lawik. Bi kêfikî lawikê xwe gir kiriye, mezin kiriye, destê wî rayîsaye bi dergîstî kiriye ku bûka xwe wûne lawikê xwe miriyê. Fatê ji wî re digo roj rojka zivistane ez a warkî dadim bi hewşanê hewîsak bi mehmî min re mayî Ala ala bildiqî nedî bi kitanê. Elê êşe êşe mezin kişandin. Rojke lawke hemir şiva ala bildiq dayîne mer. Gotine bi Fatê kese re mebêjin ew xe pir pê bêşîne. Fata kese bîstiyê çûye ser tirba Mehme li ser tirba Mehme kulam sirane. Gotiye gurî qolo serî xwe helîne rabe îsanî qemera di pêze de vetisîne elê elê bilduqî li gundî xwe vegerîne. Yeke venge kula kulamkar bû kulambaz bû kulama xwe pirê etkîli bûn. Ji mêra jî ji xelka Mehme Mehme biçûk Ji gundî Bildiq Ehmedê Elo, ji gundî me Wostke Meme, wî jî zeman zeman dikire galagal, wî jî wî jî dizanî. Yeke jî ez ê Heqî Comerkî li vir teslîmêk me. Bêje. Merîkî senetkarkî bavê senetkar e Yörê Qonyê Cihanbêlê Bîlal Ercan mir. Termîna xwe ew ke îptal kir çû konsera Kobaniyê. Di sahnê de me Bîlal qeyîb kir, senetkara me. Yekî nikanî ji wî re stranke stranke bêje. Şîna wî tane serbilend kir. Ez ji vir de hurmet silafa xwe serbilend ve dişînim. Senetkê me re ji dibêjim eger ku dikanin li dev heftî aralixê miriyê sersala miriyê bilêle ji wî re ji wî re program ke çekin. Ez ve hewale te dikim. Tu dixwazî tu dixwazî di ve çapel medya de ma ji bilê re program ke çekin. Kekê Xizir, Kekê Xizir ser çava em amadenê em ê çekin te bang te bana dengbêje me kir ana wezîfe ji me re peyama bîşinin lê xwe derin em hazir in. Em hazir in em ê çekin ne mesela tune ye. Mala te ava spas. Ez niha dixwazim ez niha ji rejiyê dixwazim ma fîlma yekemîn bidin ser. Em hîro hatinî cem dayika Titik û bi navê xeyr rastî Zeynep jê re dibên Titika Mel Hesen. Ew şareke mezin e heta niha di nav şîna de stranê gelek xweş gotine. Me jî xwest em nas bikin û çend strana ji me re bê. Ez dixwazim çend pirsa jê bipirsim. Dayika Titik, wextê tu kilama dibî, tu kijan hîsa dibî, tu xwe çi hîs dikî ya jî her kes dikane va kilamana bî ya jî wextê tu derdikevî qarşî cematkê tu fedî dikî yani her kes dikane bibe şara sencê. Ez fedî nakim. Ser ku ma sed merine ma pês meribe. Mer bin jin jin bin jî. Ez fedî nakim. Demek ya ji Xwedê daye qe demek. Ez ji gişt kara distirêm. Ez du her jî rêz dikim yanê gişt kiştenê vê yanê bixe bixet yanê ji mirî min kijan mirî ez ê giyo vê dikime. Bi tûnî erqebe pir e. Erqeba min jî gî genc bûn, gî genc mirin. Pisma biraniya min dudu mirin, hur jî genc bûn. Pisma min belkî 15 mirin, gê genc bûn. Ez ketim nav şîna me ra cina giyo band kir digo were ma ji me re bistirê. Min diçû ji gişt kara distiran. Êse yani şînê dikir min ji gişt kar tu fedî nedikir min tu yek nedikirin min şîn dikirin. Diçûm gunde yabançî jî biçim ji vir de diçûm gî berginde min dihatin digotin were ji mêra re bistirê were ji jina re bistirê. Mîlet gî yani ban dikir. Êşte ev jî ji Xwedê da bû dêmekî Xwedê digot ku bistirê dêmekî min jî distira Xwedê Xwedê da. Te vê te bi hev diçim li hev dîtina. Li hev dînanê nabe ku te gîrayê bi xwe têne. Ji te tê qaşikê meskî jinkê digire merkê xey mirê, tê meskî biraniya xey mirê, ji te biraniya min mirê ya wî mirê. Ez ê giyo balê min şer dikim, giyo tevre dikim, dû dikime qeydekê ya dû yani ji te van gotinê. Gelek spas ew fîlm li Almanya li bajarê Siegburgê ji me re hate kişandin. Ez gelek spas dikim Çiğdem Akbîna kedeka mezin da ew vîdeo ji me re amade kir mala wê ava be her bijî. Ez na ji rejî dixwazim ez rengekî dengekî merekî bidim ma rengê Anatolî hîn lê zêde bin kerema xwe ma heval dengê be Erê me niha dengê bereme keze jî 20 hevala ji me re şandin mala wan ji ava ez wan ji da ji Almanya Kölnê silavê xwe ji stûdyo me dişînim Cihan Bêlê xelkê Gölyaziyê her bijîn. Kek Xizir em warnê ser mijara xwe dîsa. Adeten şînê yên bere çi bûn? Ji bo ku kesên ciwan bizanin, xorte me, qîze me bizanin, tu bikani vana ûnî ziman. Adeta me bere adetne pir giran bûn. Teknîk tune bû, vasite tune bûn, tişt tune bûn ki mirîk mirîk dimir gîştik li ber wê malê dicivîn. Ya xort dişandin goristanê wana mezel dikoland. Jina îçi malê şûna şîne çêdikirin. Şûna şîna gelenek de gorenek de xe pir e meri qebûl neke boş boş hebûn. Mînak çi dikirin? Mînak dîçarê de çi qes, balîf, xwali, tiştî veng he gî ters çax dikirin. Lewhe, nênik, tiştî veng bi gune bi gune digotin. Ew ters çax dikirin. Hode şînê veng amade dikirin. Jine di jî diçûn xwarin çêdikirin. Seryo ji wê malê re xwarin xwarin dikişandin. Ê nal qaçî nên derten ew zorlixeke mezin bû. Ena servîs ketîn ne îş qole jin xelas bûn. Jina kevçik kotik şutine re baş nedikirin, şîvkelandine re baş nedikirin. Ji wê bi şiva. Xizir, Ka Xizir mera mera çi kar dikirin, jina çi kar dikirin tu vana ben. Ez temê wê jî. Jina jina şîn dikirin. Wana rû diniştin, xwarina wan hazir dikirin, dîsa tiştî weng dikirin. Mera jî li hodeke ayrî rû diniştin, wana jî digotin azici ji gunda yek dihatine taziyê qaçlembîş dikirin. Ana jî bi bi wan re meşgul meşgul dibûn. Edetek me tesîb nekirinî. Mesela çi dikirin? Mera nêzîkê du hefta riyexe kur nedikirin. Tiştî ew nedikirin, şên şayî tiştî weng nedibû. Heta berdewamî şînê. Va çel royî dewam dikir. Çel royî ne hena ser kinca xwe jî nediştin. Mera du se hefte şiva cîrana digotin berberek dibirin digot em riyê van edin kur kinî misadê cîrana ji didanî riyê xwe kur dikirin. Jina kinca xwe vejo dikirin. Wextêk şîn dikirinî biska xwe diqetandin, riyê xwe dirûçkandin. Tek biska xwe neqetandin, riyê xwe nerûçkandin Ev mexbûl qebûl nedikirin. Va li gundê me rabû bû. Etikê titik ji hekê de bas kir ji edete Omere de. Li gundî me rakiribû li Omere hîn ra nekiribû got dutmam kem dihate gund wextê bi me ve rû dinişt miyê xwe nerdûçikandin îşte porî xwe nediqetan dihatin ki xudana xwe dihatin ki îsme perin me îsm zehf nedikir îsme bi riyê xwe diket me digot îsmê tu çima riyê xwe dirûçikînî digot ya min qinemîş dikine ya duyênek îşte tu sawa pismamî xwe negirî ew ke veng didane hev her tiştî xey her tiştî xey zor bû mezel kolan kolan bilê zor bû hela di zivistanê kes dimir di war vê dixistin ew dikirin ê zor bû meyît şitin Mîna niha arebe meyît ji tune bûn, morg ji tune bûn, tîna geldik dor xwe re çax dikirin, weng meyît dişitin. Mera di hodekê de top dibûn, ayrıca îsqat salat, dewir, dewir dikirin. Dewir. Dewir çi bû? Yek yekî Müslüman, işte yekî gunda dimir sala wî hesab dikirin. Sala wî hesab dikirin digot çend saliye ve dewr kir çing derketin ew jê pirs dikirin. Çünkü bakî mezin ji wan re ji wan re derdiket. Digot me li 73 saliyê dewr dikirin. Dew dudu jê derdixist 61 dima. 61 bedelê wî nimiyê rojiyê didan. Paşê va salna alîme İslama gotin tiştî veng di di kitaba me de tune ew ji ew ji ser mîlet rakirin. Tişte veng gî hebû. Yani qilêr bû, gemar bû, ew çend royî dikişand heta rokê çel hatî. Ne rad vedikirin, ne televizyon vedikirin. Ya pir ser kinca heta kuştin. Weng Kexizir Hesen mêvane mêvane ji dor paş gunda hatinê cîran gunde cîran ew ew çir dikirin yani çin ez ez na xwarina wan mêvanbariya wan. Nak ji qebrê dihatin şiva Quranek dixwendin jê şiva digotin waziciyê te ne. Tînan lîstek didane yekî yekî paqilî bi heşîk rewşê gund dizanî. Mesela gundî me didane ke min jê pir hez kir kalik hebû didana kalikê. Kalikê dizanî ki di gund de kî fiqare, kî qelawe, kê nîvana rind ağırlamış ke, kî işte nan xeyxe ne xwarinî digot tu filan gundî pere, tu filan gundî pere nîvan wek bela dikirin, nîvan diçûn. Va Nêzîkê makê falan berdewam dikir. Bazen ji şeş meh şiva jî dîwan derdiket got mîna na telefon tune û tişt tune û na ji şeş meh şiva jî dîwan derdiketin dihatin. Ke Xizir, ke Xizir ji wela ji wela de jêri ji Kurdistanê mêvan dihatin. Teqe bîstiyê hêbûn, dibû. Ji Kurdistanê çing dibûn. Ji Meraşê, ji Entabê, ji Malatyê. Tenek ji Agiriyê falan zewicî bûn, yekcarê nîvana wan dihatin, yên jî tu dizanî eşîrê me Celîkî ji Entebê ji Îslahiyê hatine, hala îlgiyê me wanê heye yek terin tên pir in. Car caran ewna jî derdiketin dihatin, ya me jî diçûne miriyê wan. Bi hev re muhabbeta xwe hebûn. Ke Xizir em warnî ekê em warnî adeten hîro hîro adeten şînê cenaze çingin wana ji ben qurtayî ji me re bêjî bidî ber hev vana hurdiyo bidî ber hev ye bere ye niha. Niha te hîro wayne hurdo wayne ber hev. Hani zaroka qarne distandin. Qarne birinci döneme ya ikinci döneme. Niha me qarne xwe me zayîfe xwe pir xelas kirin me. Me rû rûçikandin ew bîr bû di qarnê de me ew xelas kir. Por qetandin me xelas kir. Seri kinc neşutin me ew xelas kir. Rik kurkirin me ji 15 riya dîna heftekî me ew xelas kir. Me vane me vane gî xelas kir ji vane gî xelas bûnî. Niha di evkê de di çerokê de ew ke tekerlemek hebû. Digo yekî ez dame ber şepala, yekî tirba min kola, yekî gazî da mala. Niha yekî tenê tirbe dikole. Bi kepçeya 15 deqa de tirbe dikole ber dehe meriya dikole. Yekî tenê yekî gazî da mala. Yek gazî day mala internete, na internete de. Yekî tenê dor de du peyva dike, jê şiva gîşt ke ma serê ve sax be ji wan re mesajê dijîn her derkê dûzê. Na belkî cîranî hêlê me hîn newîstiye ta Amerka û Avustralya her keskî dibîze. Sêwe jî çar rojî çar rojî er nadine dû şîno. Er dîçî dîçî ser ya da şîna xelas dikine. Heta hene dibêne kî em ji vira şiva hernî çir bikinî. Na her kes bala bû çû. Çünkü her kes ki hema dibîze rojê sifte er derdikevine têne. Kek Xizir yani mesela îro îro işte vasayîte hene bere gundî gundî top dûn gunde cîran em bêne ji altilere dolmişek ya ji otobüsek çi ji dû dihate şîne gundî me. Îro ne weng noye îro tek tek tene her kes gurî keyfî xete ew ji çi te tengê behsê wê bikî? Na ew ji ve ji ve te na her keskî arabeya xwe özele hene. Her keskî meriyê xwe özele hene. Bere li gundî top dikirin. Îk xwe Xudanê mirî nas nedikir jî digot ez ê sêyê xatirî Hese herim, sêyê xatirî Huse herim digot ew cîranê min e digot. Î wira jî meriyê xwe. Halbûkî î qarşî ew nas nedikir. Ew ji ra dû sêyê xatirî wî diçû. Vasiteke tenê hebû. Gîl wê didîştin mecbûr diçûn. Tu vasite din tu nebûn kes dernediket nediçû. Na vasite pir in. Ez mes dikim e ji Qat Qefsiyê Mustafa Ateş hevale min e. Ez bi cîranan re bi hevalan narim ez arabê xwe dinime terme serxweşiyê lê didime tê me. Filan işte ji xelka filan meriyê hevale min e ez terme serxweşiyê lê didime tê me. Bi qelebalixê re. Qe jî narme. Vay vay Qe Xizir yanê yanê adeten me berê yê niha mere bide ber hev. Mere bikane bêje işte însana me dewlemend bûne yê hîne jiyan hîn rehet biyê. Jiyan hîn xweşik biyê. Tesîra wê heye. Însana me hîn hîn zana bûne, xwendine, pêşta çûne, motîvê jiyanê nû ketina nav gel hîn rehet in însan. Mere bikane bêje teknolojî pêşta çûyê însan di jiyanê xwe de di heyatê xwe de teknolojî bikar tînê wê jî fêda xwe heye. Yanî ji bo vana tesîra vana jî heye ne li gor îro li ser edetên îro. Tabî vana vana gîştik tesîra vana vana gîşt ye. Tesîra teknolojiye, tesîra vasita, tesîra xwarinê, tesîra vana vana gîşt ye. Berê xwarin tune bû, tişt tune bû, kesî nedikarî nîvana rake. Ji tirsa xwarinê re tiştî xeyk bixwe tune bû. Niha her tiştî bol e. Vasite bol e, teknolojî gî qola gî qolay kir. Rê rê hene, rê çêbûna rê hene, hera wara cîlaw. Çêbûne. Bere bere bi arabê hespa diçine yê îro bi bi araba otomobîle diçine terina hîn rehet e zûyê. Tabî na yek li qarşiyê nên dertene ev ev vej dûne. Duê terne lor nên dixwine bere bi arabê hespa diçûn heta ku diçûn zatin 6-7 saet diçûn ji nez de dibin wana mecbûr dixwar. Na merg araba xwe özelê dibin de îte serxweşî dide terê. Vî nên nexe diye ye bibe. Yani va pir tartiş me va pir tartişmiş bûnî vi evkê nên ez dixwazim di vir de jî tenkê li ser ser wê denkim eger zaman me xerek ez Bêje çend gotina bêje. Na heta yek îsên deşin yorum xek îsên deşin jî hene. Heta pîre dî sanki gî hewcê pîrê te ne gî sa pîrê te birine na ez veng bêjim ez ji Anqere hatim. Ez ji Anqere hatim. Ez du saetan re hatim. Saet ke ber min nane xwarim sisê. Ez hatim saet ke rûniştim. Ez hatim. Hevala min ji Alemên hatine, ez her derkê hatine. Peki ez nal wê derê mala min gund tune. Xudana male ez nên nexim. Ez nên nexim. Ez ram herim suê saet ke ez ta ji Anqere warim suê saet ke şuber suê nên ram herim. Niha ya nizanme. Niha bere çi dikirin? Re sê malan nan dibir. Ew ser nû dibirin. Ji bi şiva ji bi şiva gunda az cir radikirin. Namgavkê digot lîste dida dest yekî wî lîsta işte nîvan bela dikirin. Her yekî mîk şarjê dikir, berxek şarjê dikir, pênce berx şarjê dikir. Na ez dibêjim e ku dîsa teqdîra wê yek qelaw ma bi xe bidin ji dakê xwe re ji bavkê xwe re 15,000 dane çi yek desta hene xerê. Ya xizan jî zatêya bê re yardım dikine alîkariyê dikine. Mesela ez xe xe mînak bidim dew bavê min mirin me israr jî kir me got em li gund tunenî em pere we naxwazî zorê me re alîkarî kirin qurşik pere ji beriyê me derkir derneket. Ya niha jî ji beriyê dernene. Ha yek min bikin. Ya ku bikin vê re yardım bikin vê re alîkariyê bikin. Ji ve ve ra meke va negele nekerinde. Va em pir yaramışe işi jina dibe. Bence ma jin ve ve kudu derin. Artık kotuk şutine, şir kalandine maf dibûn zawalî. Ma E baş e. kudu derin. Baş e kekê Xizir gelek spas. Ez dixwazim ez dixwazim teng tişta bêjim temaşewanên delal gelek mesaj peyam ji me re tên. Mala we ava hevala nivîsandiyê seyirciyên zindî li me temaşa dikin bi hezaran e. Mala we ava em herek hûn zêde bûn em jî li ber xwe didin kî ma bernama me mijarên me hîn baş bin em hîn baş xizmeta we kinî. Ez gelek spasdarim hûn bi hezaran niha li mala xwe li karê xwe di telefonê xwe de di laptopê xwe de di PC kompîturê xwe de li me temaşa dikin. Her bijîn spasdarim ez gelek spasdarim. Ez warim niha ser kek Şakîr. Ma heval rêjî kerema xwe Kek Şakîr hûnin ser ekranê. Kek Şakîr niha cikî tu ji me re kulameke şînê bî ma tenge cikî Kek Xizir westînî xeyne. Serçava. Bê berxê şevê reşe binalege Fabrqa gêr bi şev te qerbelege Ez ê digirim çavê xwe biderxînim Ne dîsa bîne doke Bê te kir te kir ketme zikir Ne mezê Ferim bê vêningin şükür. Bê berxê dilê min kir yo polonê Emelê girê topûne li ber hemolonê Wezê digirim çavê xwe biderxim Ne dîsa bê Ne doke onelixim Ne dîsa bê ne doke onelixim Her her bijî her bijî Kek Şakîr lê teng pirseka teknîk heye dengê Kek Şakîr qut qut dibe mala te ava yani dîsa jî ji tuneyîne baştir e lê dengê te car cara diçe li cem min wengnaye. Kek Xizir ez dixwazim pirsa warim ser pirseka din. Yani şîn yaz yaz girtin li ser cimata me da tesirên xwe gelek in. Di malbatê de dundurî malbatê de bi sala dajo, bi deh sala, 20 sala dajo. Çima wengna? Yani mîletê me, însanê me, gundiyên me, merivên me çima bi merikî memir bi salên dirêj dibin vê tesîre de dimêne êşa xwe teva nabe. Tu çi difikrî ji bo wê? Tava sebebe vê pir in. Sebebe boy dîn boy dînê me hene du miriyo ve dan kirin, du miriyo ve tiştî ve kirin ne rind e. Sebebe hevalê cîranê hene. Hevalê cîran ji van re baskı dikin. Dê işte hûn Weriye xwe nerûşkandin, wer nizan ji pismamî xwe re tişt neke tiştî tiştî veng dikin. İşte boy wê tesîra wê ser wan ser wan nare. Bi sal şeşma sal sal şeşma vana wê re ek dibin. Ewna tibe pev şikeştîne ewna narne narne bajêr narne işte şê nişanê şayîkê dola xwe şîne xwe yê devamlı texîr kin heta dol kirin dol zurne dol zurne nînin yê bên em ê em ê biyasnî mer mere pir digo birak biragê min mir ser ve ri berdidon ser ve berviyê xwe hak berdidon jina Jina gar bazinge xeva nedikirin. Digo em ê biyas. Herî herî herî. Qeçe nedikirin. Yani yani kincen cilen kincen şişik mişik rengîn gul li xwe nedikirin. Ayne mala tava ayne ayne. Ew li xwe nedikirin, tiştî xwe eceb nedikirin, nediçûne dolê cîrankî niha Tiştek hate bîra min, min dola lakî xwe kir, cîranka min ê pirê delal hê, pirê delalê hê. Ê dîsa jî li ba min delal e. Min mes kir merê xwe bi lawê xwe ve hatin, yênga Erîfe nat. Min sida jê pirs kir, min got çima yênga Erîfe nat? Ay jî jina min jî em pir jê hez dikinî. Got Erîfe. Xanga xe miriyê got. Xanga xe miriyê sida hat min re got Xizir abê got qusirê min memîne got xanga min ê Türkan mir got piyê min negerin got devê min negerin got tu kêfî min dole tu nebû ez datim. Ve Kurtê zarokê xwengê xe sewê mabûn belkî tesîra wê de jî mabû, tesîra çewre de jî mabû. İşte bên ki falan kes re dole, kêfe dole. Tesîrê tesîrê van ji ser van nediçû. Yani yeke jî mirin qîmet dibû. Yani digotin keçel mirin ya porreş bin, lal mirin ya şorxaş bin. Ki yê mirê qîmet jî dibûn. Belkî ê zindî qesî wan qîmet nedidanê. Gerek Xizir. Guneh sewab. Bê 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 kerem ke. Gerek işte bi guneh sewab e du miriya ve dankirin nerinde tiştî tiştî rind bên gerek ji miriye me re saygê me heye hurmetê hurmetê me heye em tim bana bi rehmet tîni ziman işte boy ve em ji tesîr tesîrê ve dernenî yani venge dur. Baş. Ê baş ez na hevala rejî ra bêm ma klîba klîba bi herfa C bînin. Dema dema wisa dema Hingakî riskê biyerema Sultanê ban dike dê wisa mil danî melqê mayê xwe qurban be Lo yarim ez hesreta te me Belqê Bardetiyano çosê bandên Ngê milkê borê digerandên Koma wisal nave danî me qal bajare danî me qavê xidano nehewandên Va xopaniya vê nexweşiye bide ket dê dito biradem negandên Erê lo wisal lo danî me qayir li mo. Tamam gelek spas. Dengê te dilê te sax be. Ez gelek carek din carek din gelek spas dikim. Titike ji me re kilam ji got mala we ava her bijîn ji vir da silavê xwe jê re dişînim. İnşallah ez ê rûkerim dest paç kim ziyaret kim. Spas çîdem ji te re jî. Ke Xizir ez warim ser pirseka din na. Kerem ke. Na te işte te qala edeta kir şîn veng dibûn veng dibûn va bara va bara li ser kê bû yanê kê va bara li ser xwe digirt muxtare gund xoce gund ji malbatê xudane malê kî kê va kara dike piranî bar li ser kê bû. Va va bara yek aborî şînê dikirinî finansmanê wê dikirinî yekî dewlemend işte pere çaye, pere şeker, masrafî wê, masrafî wê weng karşılamış dikirin. Ye jî, ye jî asıl bar li ser şare bû. Şare, yani tê herî ji beqîl tiştî bîstin hûnî ber millet tê ye bixwin. Ama ê şare niye weng e. Şareyî bi mejoyî xe, bi fikirê xe, kulamêk bêyî acaba yek qarşiyek pê qayîl bine, nebine, yek xwe bi vê rezîl dikine hene. Ama ê şare sorumluluğê xwe pir e. Şare, şare ji kere, ji kere dibêje, ji jina re dibêje, zaman zaman derdixine hemberî me re, ji wana re dibêje gundek tênî şîne, baz ew erz dikine ki pir civan bû, pir genc bû, şare diçû ji wan re ji wan re jî kulam, kulam digotin. Her roj bi eynî kulamê nabe, suyê wê pir kulam ev dikirin. İşte çê dikirin. Di nav di nav malbatê de ew karayî li ser omizê kê bû, ser milî kê bû di nav malbatê de. Malbatê ne ev Tirkî jî bê giriya dakê min re bigire. Yek şîne şîne pir dikirinî jin in. Yanî jin li her demê el el pêş in. Li dewleta dijî jina va kara dikiriyê. Va şarelixiya dewleta li dewleta dijî dikirine. Mesela xetkê li ber min e li Çînê demek meyît dibirin goristanê jine şare xwe davitine herde Kula me şîna digotine xwe dengaftine. Li li ereba jina va kara bi pera dikirine. Miriyê du miriya xwe dirûçkandine xwe daftine. Li Misirê yekî delal dimiriyê serçava xwe herî dikirine. Li her demê va kara jina dikiriyê. Çima jina dikiriyê? Jin zû zû digirin. Yani araştırma kirine jin jinikê sal salke 65 cara digire merkî da heft cara digire. Ama ê me tersê belkî mere me da heft sala jî nagirin. Yek dîsa şîne dikin, yek her tiştî qefes dikin jin in. Baş e. Kek Xizir, Kek Xizir niha merikî dimire sê maj şinda Îda ekê Remezanê ye ya jî îda qurbanê ye. Ji nimî ji nimî qurbanê şinda însan dertên cema derte tere molî miriyo işte Qur'anê dixwînin serxweşîkê didin ew ew pozîtîfa wê çi ye yanê ser tesîra milletî me însanên me çi tesîrê dike wek pozîtîf? Ew ew ke pir baş e, gele neke pir baş e. Roja siftê îdê gîterin, serxweşiyê di wan didin, aciyê wan alîkarî dikin. Ji wan re parva dikin. Ji wan re desteke mezin e. Va geleneke baş e. Ez dixwazim va geleneke veng tim hebin, va mîlet Here hevdu ware hîç de nêlse roka veng îsan îsan ve vesîle e terne ba hev têne va tiştekî pir pir baş e. Ba tiştî veng berdewam ke. Okey baş e. Te na te qala jina kir te got va barayî li ser û mize ser milê jina ye şare ne ew ne kulama dû ne. Ji bo wê em e na Di Anadolê Navîn de jineke heye ji gunde Qirpinara navê xe Zexo ye. Ez şaraka gelek nasdar e û mezin e. Ez na ji rêjî rica dikim ew dê. قبیله. Bertemîde xewa Esemeke me Hinga zarekene Gelek spas. Yani xaltiya Zexo zaten vî karî dizane wek profesyonel jî dikane kar bike. Gelek gundiyên me, cîranên me, gundên cîran xaltiyê Zexo nas dikin. Înşallah bi vê munasebete ez çûme Tirkiye ez herim ziyaret kim, dest paç kim. Kek Xizir ez werim çel pênc deqe ne bernama me eme yedî bêjim silav hurmeta xwe dişînim destê we baş Kek Xizir mala te ava mala te ava tu îro hatî ba me bûyî mîvan te înformasyon dane me her Bijî înşallah em ê bi te va bername din jî tev ev çêkin te te vê care em girikandi danî careke din jî em sözê ji te bigirinê te me kenandi bidî. İnşallah. Spa spas dikim Sembûlê ra ji malbata xwe re silav ke mala te ava. Ez na werim di stûdyo bime ez na werim ser Şakîr ez dixwazim ji Şakîr Şakîr tiştekî pirs kim. Keke Şakîr înterneta te problem çêbûn em nikanîn bi te re çend gotina jî bikin nabe tu tu nikanî werî ser stûdyo min xwestibû ez min xwestibû ez ekê ji Şakîr pirs kim yani eşmawî wana heye eşmawî tu jî teng tişta bikanî bîjî eşmawî ha Şakîr Şakîr tu hatî ne Ez dixwazim ji te teng tişta bipirsim. Kekê Mizefer bibarînin teng. Şakir nego Tamam em cigê em cigê mezekin Şakir interneta Erê interneta te de problem ne Şakir ez dixwazim tu eşmawî wana te ye insana ka Kerem ke kekê Xizir problem heye li ser teknikê. Tu me diwîzî, tu me diwîzî. Tu me nawîzî, tamam. Em Şakîr derxin ji bername, rejî, tamam. Kek Xizir, Kek Xizir, eşmawî kî ye, çima vengna dengê wê meşhûr bîye li Anatolî navîn belav bîye, derd kule wê çi bûne, tu bikanî wê ji me re xwe lê bikî. Eşmawî ji yek bostu de Qeyîba xe ew bû. Sifte bûka xe ji hewêsê dilî xe re xwest. Şarka Hemîd vê re digotin. Bûka xe ji nişka va mir. Eşmayê got min jî pir jê hez dikir got Osî min jî pir jê hez dikir got. Dakî min jê pirs kir got Eşê got te çing dest bi kulama kir got. Got ez rawim çûm got nav şîne me got îçem hevdu dixe got Osê mîl mala got ez êk bê me got jî çi min re dikele got Mate min e hene, mezine min e hene, got min nikanî ez bêm got. Ez hatime mal ku Osê min bi Hecî du hevala xwe ve rûniştine, got min ji Osê xwe re sibe got. Ez nikarim bi beqan bêm, ez ji we re şora bêm. Got şarka min ê li ber malê ê îşmar dike bi simarê. Ê duyek etê ez ê terime axretê, ma caka li wis bes neke berve berve vê malê. Got min ji Osê xwe re got min ev sira got. Paşê got, Mala Hemîd li ber çiyê? Cîze şarkên bi rêxistin li ber ber li ber berbiyo. Got, Etê min tu xêr jê nedî, ma beleke li xizan li sêwiyo bû. Kulaba min ê sitê va bû. Paşê Esmawiyê keçike xê li ber karê qeyîb kir. Hewa xe qeyîb kir. Hew dergîsta ya gundî me dizanin dergîsta Koylû bû Mehmedî Wûskê. Hew qeyîb kir. Paşe Arîf qeyîb kir. Dakam kolamê wej digot digot Arîf, Arîf gubzerî serbizero digot. Paşe pismamê xe birayê xe Omer qeyîb kir. Omer ki pismamê xe bû digot rêşber nema ketine dûze Omeran tirpana xeyna kete îze digot. Omer qeyîb kir. Paşe ser giştka de edin got ez ji êşa giya xelas bûm Sabrî ki xeye bû. Sabrî, Sabrî abim. Çok sevdiğimiz biriydi. Ez Tirkî jî eksara dibêjime. Sabrî qeyîb kir, eşma wê edin pîr bû bû. Xudane qamyane hatin. Xudane qamyane ji Kozaniyê bûn. Eşma wê derkete ber malê, giştka got eşma wê eca çi bêje got. Rejî bikane rejî hevala rejî bikanin wî resmî Sebrî bînin ser ekranê. Kek Xizir tu berdewam ke hevala rejî. Esma derkete ber malê ay Sabrî abên benim. Erê erê. Allah Allah rahmet eylesin. Derkete ber malê ji merka re ji merka re Tirkî got. Got kamyon gelir hêli hêli benim şofer zaten deli. Bir yiğidimi kaybetmişim ben olmuşum dîwaneyê deli got. Merka Kozaniyê qet û mîş nekirin li qarşiyê yek jê re kulamka veng bên şoferê xwe bû. Şoferê xwe bû. Merka sibar radana devî xwe giriyon. Tamam. Na ke Xizir gelek gelek spas te te ciyê Şakîr çiji kir ew nizanim Şakîr were ne eger ne xere qayîda dengê wî heye ez Şakîr tu min dûzî Helo Şakîr tamam rejî êdi Şakîr gire medin ez li vê derkê li di telefonê xwe de dengê wî Rejî deng tê ye? Vana kulama eşmawiyê ne em dîsa berdewam kinî. Gelek spas. Ke Xizir spas dikim ji bo beşdarbûna te ya bernameyê. Şakir gelek spas dikim ji bo beşdarbûna te, mala we ava û nîro li ba me bûn. Ji ben pirsê teknîkê li Danimarka înternetê me nikariyan bi Şakir re bi kêfekî xweş sohbet bikin. Wî dixwast ji me re çend strana bêje me dengê wî da we bawer dikim hûn hûn ê me ef bikin. Temaşevanên heja em carek din hatin dawiya bernama xwe. Hûn dizanin Pandemiya korona li hemû dunê belav dibe, li Kurdistanê, li Tirkiyê, li Ewropa, di nav malbata xwe de, cîran, dost û hevalên xwe de şert û mercên li hemberî pandemiyê hatine eşkere kirin bi kar bînin, bi cih bînin, ma hûn nixweş nebin, ma em dîsa li dû kesekî şîna nekin, em bikenin bi xatirê we heta programeka din. Bi selamet bin, şev baş, mala ava, bi xatirê we.